Li ser levhatina di navbera Encûmena Niştimaniya Kurdî ENKSê û PYDê de hatî kirin. Li gorî zanyariyan ew levhatin bi domahîk hatiye. Tenê niha çaverêya wê yekê dihête kirin ku partên siyasî û aliyên siyasiyên dî yê ku ji derveyî Encûmena Niştimaniya Kurdî ne, ew jî razamandiya wan bihête wergirtin ta bikaribin naveroka vê levhatinê bo raya giştî rabigihênin. Niha min li Şamê ne li vê derê jî dixwazim mamoste Luqman Oso endamê Encûmena Niştimaniya Kurdî jî werbigirim li ser vê levhatina ku dihête kirin. Mamoste eger behsa wê yekê bikin ev levhatina heta niha çima nehatiye ragihandin û giringiya wê çi ye? Destpêkê serçavê malnoser in, xêr û selamet. Bi rastî giringiya vê lihevhatinê wek te got giring pir giring e ji miletê Kurd re. Ji ber ji sedsaliyê de sedsaliya çû de heta niha mafê Kurdî di bin erdê de bû, di bin çava de bû. Îro zerfekî tarîxî, zerfekî dîrokî hatiye ku miletê Kurd karibin rola xwe bilîzin û bigihên mafê xwe di hundirê Sûrî de. Ji ber vê yekê jî zarûrak bûn û îro diyaloga kurdî-kurdî çêbibe. Teban diyaloga kurdî emrê bû 13 sal ji destpêka şoreşa Sûrî heta roja îro dest pê kirin di 2012 de, 2013 de, 2014 de, 2014 de lêvegera kurdî çêbû, 2020 de teqrîben giyaştin hevdu lê zirûfê iqlîmî û zirûfê duwelî û zirûfê şoreşa Sûrî û zerfê Sûrî têr derbas dibû, gelek kelem li pêşiya vê lihevatinê hebûn. Îro piştî rûxistina nîzamê Beşar el Esed gelek etrafê destê wan dirêj di hundirê Sûrî de hebû û di hundirê mihawirê Sûrî de hebû ew dest hat hilanîn. Yek jê mesela îro nîzamê Îranê ne mewcûd e. Mîlîşyatê Îranê ne mewcûd e. Rûs îro dewra wan teqlîs bû di hundirê Sûrî de. Gelek etraf dewr rola wan nema di hundirê Sûrî de. Ji ber vê yekê Kurda dîn û zarûrak heye, zarûrak dîrokî heye û Kurd bigihên hevdu. Mamoste Luqman heta niha weke gotî xalên vê rêkeftinê nehatine ragihandin. Em behsa wê yekê bikin taybetî hebûna wan li Şamê. Ev rêkeftina ger hat û naveroka xalê wê nehate ragihandin, giringtirin xal divê çi bê di nava wan de? Giringtirin xal doza miletê Kurd di hundirê Sûrî de. Ev a esasî ye û bigihên mafê xwe yê netewî û îtîrafek destûrî di destûra Sûrî nû de bê stendin ciyê xwe bigire, ev xala bêtir girîng e di hundirê rêkeftina Kurdî-Kurdî. Ev a bêtir giring e. Em behsa wê yekê jî bikin eger ev levatin ve hatiye kirin tenê maye ku razamendî alî dî jî werê standin û werê ragihandin. Ev şanda ku werê Şamê û li Şamê daxwaza mafê Kurdan bike divê bi çi rengekî daxwaz bike? Divê destpêkê daxwaza çi bike? Taban destpêkê de şanda giçê bibe piştî rêkeftin bê imzekirin û şandek wê bê çêkirin, ew şand temsîla miletê Kurd dike, ne bes hereka Kurdî dike, temsîla miletê Kurd dike. Ew miletê Kurd temsîla wî miletî dike, ew milet bêtir Em ê bêjin em şirîkê vî welatî ne. Di hundirê Sûrî de em şirîkê Sûrî ne. Rola me di hundirê Sûrî de, di hundirê şoreşê de jî û piştî şoreşê dibê em bibin netewa duda di hundirê Sûrî de û mafê Kurdî destûrî û mafê Kurdî netewî di hundirê destûra Sûrî de tesbît bibe wek netewê duda û şirîk di hundirê vî welatî de. Di dewletek la merkezî de, ne merkezî, Sûrî de îdara miletê Kurd ew îdara xwe bikin. Baş e. Gelek spas ji bo te. Luqman Oso endamê Encûmena Niştimanî ya Kurdî tu mêvan bî. Gelek spas ji bo te. Belê biryar bû ku her du nê xalên yan jî navaroka vê levhatina ku di navbera her du aliya de hatî encamdan were ragihandin lê wekû zanyarî ku destê me de ewa çaverê wê yekê dikin ku êdî razamendiya hemû aliyan bistênin piştî wê nûkanî bikaribin xalên navaroka wê levhatinê rabigihênin û dest bi diyaloga kurdî-kurdî bikin û şandekî dirust bikin ji bo ku. Li Şamê digel îdareya nû ya Şamê bikaribê daxwaza mafê Kurdan bike.